Hevjîn û bab û birayên Şîlanê berî 34 salan hatine bê ser û şînkirin. Ew car car dihête ser goristana cînûsayîdkiriyên Barzanî da ku hedara xwe pê bînît. Xwedê em hatîn ma heme bab û birayê min in, mirovê min ê dige da, xezûrê min ê dige da, mamê min ê dige da, pismamê min ê dige da. Çi hingî me nezanî yanî ku dê holê kenî. Bes gotî şola pê piştî hingî Xwedê rojê heta êva ez heme spê da heta êvarê dê hîne seca dê rastîn. Yanî dê rû neyne xarê kolan bi kolan hevê gavê nevê gavê dihêne ve. Hindek ji kesûkarên qurbaniyan hêşta di nav ax û axînkên wî demî de dijîn. Ku berî 34 salan kes û karên wan hatine bê serûşînkirin. Ero sibe ez wî ez hestam ku dê nivêjê kem nivêja sipê dê. Min gost kire bo bê biçûka min gotê heste xerîb û eskere dewre li me da. Gotê vîca dîsta xwe nebizdîne dê. Min gotê berê bi xwedê berê topa dabiye ordigay. Wilo ew hesta û nivêja xwe kir. Min nekir. Ew çime mala birayê xwe, çime mala babê xwe, çime mala cîranê xwe hestin. Eskere dewre li me day. Wilo hesta nêve ku top berê topa cebilxanayê da me. Ay mala min herî bo wê gavê. Bo van birînên me yên çendîn sal e. Salane yada cînûsayîdkirina 8000 Barzaniyan dihête bîranîn. Lê hindek kesûkarên qurbaniyan daxwazî hene. Evan dayika 34 sal e cergê we hatiye sotandin. 34 sal e sebr û hedarek li naxewan de heye ku çawerwan in. Kengî dê zelamê wan, kengî kurê we dizivrî te. Evan jî pêwîstiya bi kadir û pisporê şareza û zîrek heye li barê derûnî de. Biçin xizmeta dayikên me bikin. Biçin çaresera wan nexweşiyên wan bikin. Li 31 heyva heft sala 1983 8000 kesên nêrîneyên xelkê devera Barzan ji layê Sipaya Iraqê wî demî ve hatine girtin û li salên 2005 û 2014 rufatên beşek ji wan hatine vegerandin û li Barzan bi axê hatine spardin. Ji koma 8000 Barzaniyan rufatên 507 kesan ji biyabanên Başûrê Iraqê hatine vedîtin û li vê goristanê hatine veşartin. Ew bi cilûbergan hatine nasîn ku xelkê devera Barzan in, lê nasnamên wan ên kesatî nehatine diyarkirin. Lewma kesûkarên qurbaniyan dema seredana vê goristanê dikin, li ber her keliyekê bît rawistin û bi bira û bab û kesûkarê xwe dizanin. Eyûb Nisrî Rûdaw, Devera Barzan.